Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. دەمباش گودارên عزیز ez Mevlût Oğuz. Ji xelekeke dinya derkenarê li pêşberî we me. Em ê divê beşê de behsa dersa Kurdî, wekî derfeteke karî dayîna dersa Kurdî ya taybet bikin. Gelo Kurdî dikare bibe derfetek ji bo debarê. Ji bilî Kurdan kî fêrî Kurdî dibe û profîla xwendekaran çawa ye. Gelo pêkane Kurdiya ku heta duh li ser milê me bar bû bibe pîşe, kar û sinetek. Em ê li dorvan pirsan sohbetekê dilsoz û mamosteyê Kurdî Birêz Rifat Yıldız re bikin. Mamoste spas ku te daxwaza me ya hevpêvînê qebûl kir û tu bûyî mêvanê podcast Kurdiyê. Tu bi xêr hatî. Di nav xêrê da vê ser çavan. Tu li bajarekî Bakur li Çewlikê bi malbateke kurdiyaxêv de mezin bûyî, di nava malbatê de zimanê axaftinê yê rojane Kurdî bû, lê ji bilî axaftinê çîroka te ya xwendin û nivîsîna Kurdî kengî dest pê kir. Ya rastî çîroka Kurdî di dibistana amadehiyê da, di lîseyê da nasînek çêbû, di zanîngehê da demeke Kurd xwendin, nivîsandin, yani çend mehê Kurd çûm kursî. Lê paşê di 2013 da li Mûşê me dest di beşa Kurdolojiyê de masterê kir. Di heman demê da me çend hevalan Kurdî der şaxa Mûşê me vekir. 4 sal li Kurdî der şaxa Mûşê me ders da. Piştî wî yani di heman demê de hem ders hem jî hînbûn bi xwendekara ra pêvajiyek wilo bû ji bo min. Yani ez jî di heman demê de xwendekar dihesiband. Bi wî awayî berdewam kir. Piştî ku bi kaya kayan ez hatim avêtin wek gelek kesan. Ez hatim Stenbolê dawiya 2016 li hin saziyan min derstan ev sazî yek zanîngeha Boğaziçi'ye Komisyona Edebiyata Kurdî kursek vekir bû. Ez du serdem çûm girmil wir dersta 4 sal li Kayderê mi dersta. Kayder jî saziyek mezin li Kadıköy'ye 4 sal wir mi dersta. Salek li Beksavê me da, salek li eğitim senê min dersta. û ji xênî vana jî niha ez dersa taybet berdewam dikim. Mamoste gelek mamoste ji kar hatin derxistin bi KHKyan, gelek kes ji kar hatin derxistin. Gelo dibe ku dersdayîna Kurdî, Kurdbûn bûbe yek ji sedem û hêcetan. Bêguman rewşekê wilo heye. Helbet Kurdbûn, kurdewarî, an derbarê Kurdbûnê de xebatek kirin. Her tim sedemekke wê çaxîş xwe hevalên ku xebatek din meşandin, di Kurdî deran da derstan an xebatek din din meşandin. Ev hemû bûn sedem. Yani ji ber van sedeman gelek hevalên mên mamoste ji kar hatin avêtin. Niha dersa Kurdî didê û di dersdayîna Kurdî de tu rê û rêbazeke çawa taqîb dikî? Ya birastî rêw rêbaz ki tenê tune, yani rêw rêbaz li gor xwendekar, li gor komê, li gor perwerdehiya komî an li gor perwerdehiya takekesî tê guhartin. Yani tu polekê da dersî bidî rêw rêbaz tên guhartin, tu takekesî bidî tê guhartin. Ez jî li gor zanebûna xwe ya mamostetiyê diçim. Yani ew dema xwendinê di dersên formasyonê da tiştê ku em hînbûne wan din berxwe rêw rêbaz, yani mirov kesekî xwendekarekî çawa ji bo dersê ji bo wanê hazir dike, çawa motive dike, çawa dersê dide, di nav dersê da tiştek diqewime, tî li wir çawa tevgerî ji bo wana gelek rêw rêbaz hene. Başa bi Kurdî têra xwe materyalên dersê hene mamoste? Yani tu li gorî mufredateke çawa dersan taqîb dikî? Yani biya min têr materyal tunenin ha. Yani di vî warê de pirsgirêk heye di hêla materyalan da. Piranî pirtûk, yani ew materyalên klasîk ku ji ewl da dihatin karanîn em bêjin di polekê da çi ye, pirtûk e, pênûs e, dep e. Materyalên ku ez bi kar tînim ger ez navê wan bêjim wek çavkaniyekî hînker. Hînker jî wek em dizanin ji aliyê Enstitûya Kurdî ya Stenbolê ve hatiye amadekirin. Mamoste Sami Tan û Ronay Önen hazir kirine, amade kirine hînker.
Hinker biya min çavkaniyek gelek başe yani bu dersi materyalek başe nadı nav hemu materyal da skarim bejim ya heri başe Tu bixwe jî wê bikartînî? eri ez bixuji materyali ez wek materyal hinkerî bikartînim hinker asta yekemin duyemin seyemin heye tabi li gor asta xwendekar li gor asta xwîner Bele. hinkerî bikartînim lê demam qala müfredatê bikin müfredat bu xu bernameyeke yani müfredat çi em bêjin müfredat TGH'ke gelek berfire müfredat. Yani müfredat ektemati amadekirin kijan mijar de vere dayin de ferkirne da reza mijaran çabe embejin peş dibistane an dibistana serete dibistana navine dibistana amadehiye müfredat ligor vana ligor vana yani ligor asti ligor asta xwendekar ligor dibistanê tê amade kirin û ligor mijaran tê amade kirin yani dayine ji bo em bêjin ji bo mijarekî çi qas dem lazim e yani dersek dibe çend deqebe tu mijarekî tu çend dersa da bidî û armanca evî yani armanca tevger yani tiştê ku em dixwazin fêrî xwendekar bikin arman çiyel serbe armanca disekini di müfredatê da tenê mijarek tune yani em bêjin pîvandin heye yani pîvandin heye li mijarê lêvegerîn heye nasîna xwendekar heye amadekirina xwendekar heye pîvandina amadekariya xwendekar heye di çi asê de yani têgeheke gelek berfirê heye yani Bele. Biya te di dersdayîn û perwerdeya Kurdî de çi pirsgirêk û kêmasî hene gerhebin çi ne? Di dersdayînê da wek me berî jî got materyal di hêla materyalan da kêmasî hene yani materyalên ku em mirov bikartînin têr nakin yani ger dibistan hebe li gor hemû dibistana ev materyalên ku niha hene yên heyî têr nakin pirsgirêk tucar xelas nabin evî hevin pirsgirêk lê dwarê mamostetiyê da dibe formasyon hebe yani mamus kesek ku dixwaze dersê bide xwedî formasyonekê be yani em bêjin parêzerek bişkek dibe ku pir baş bi Kurdî zanibe gelek baş zanibe yani her tiştî jî zanibe lê dwarê mamostetiyê da zanebûn têr nake yani ew yani wek ewil xwendekarek kesek ku bixwaze hînvel hemberî me em heş û mêjiyê wî bi agahiyan tije bikin rewşeke wisa tune di mamostetî da yani rewşek di karê mamosteyê da yani hemberî me kesê hemberî me kese hemberî me xwendekar her tişt li gor xwendekar hazir dikî ji bo viya jî dibe derbarê zanebûna mamostetiyê da tişteke baş hebe yani formasyonek baş hebe ku mamostetiyek baş derkeve holê. Mamoste te li Kurdî derê û saziyên din jî dersta û niha jî dersa taybet didî. Di navbera dersa taybet û dersa komî de çi ferq û cudahî hene? Ya gelek cudahî hene carekî di dersên komî da dersdayîn jî tiştek dijwar e yani mirov nikare her kesî kêfxweş bike mirov nikare bi her xwendekarê bi her xwendekarekî ra tenê alaqedar bibe dibe hinek baş hîn bin hinek sû hîn dibin hinek dereng hîn dibin hinek wêrek nînin tiştê ku hîn dibin nevirin di polê da bînin ser ziman an baxivin an tiştekî bipirsin ev ew yani ev ji bo dersên komî tiştekî ne baş e yani lê dersên taybet da dersên takekesî em bêjin dersên takekesî da her tişt di gorî xwendekar yani xwendekar her tiştî dipirse tu xwendekar çêtir nastikî tu xwendekar tu zêdetir dikarî ji bo xwendekar demî veqetînî dersên takekesî da yani ça bêjin tu çil deqeyê da dersê didî komekî 15 kesî 20 kesî tu dibî çil 15 deqeyê da tu nikarî bi her xwendekarê re alaqedar bî kêmasî her xwendekarê bibînî lê di derseke taybet da derseke takekesî da tu bi her awayê dikarî bi xwendekar re alaqedar bî di dersên komî da rewşeke wiha jî heye carna di kursên komî da xwendekarek dersa komî dibe sedem ku ji kursê dûr bikeve bêjin di komî da di dersê da tiştekî gotiye mamoste bersivek an bertekek ne bi dilê xwendekar daye an jî di polê da di fêrgehê da
hevaleki xwendekar bi nezanîna hevalê xwe hewqeriyek henekek kiriye divê ku em ev tişt xwendekar ji dersê ji daxwaza fêrbûna ziman dûr bixe. Em dizanin ji gelek welatan û gelek pîşeyan xwendekarên te çêbûn, profîla xwendekarên te çawa ye? Yanî bi çi motivasyonê tên û di encamê de bi rastî jî fêr dibin? Profileke heterojen heye. Yani em bêjin ji Amerîkayê, kesên Amerîkayê, kesên Avrupayê, kesek Japonî, em bêjin ji rojhilata navîn Tirk hene, Kurd hene tên dersê divirdem dikarin gerem Kurdanê ok bikin ku beş bêjin yani motivasyona hemû Kurda jî yeknîne dema ku dixwazin fêrî Kurdî bibin motivasyona Tirkekî cuda ye motivasyona İngilizekî cuda ye yani rojnamegerek tê akademisyenek tê em bêjin müzikvanek tê xwendekarek tê karkerek tê yani dikarin bêjim herkesek xwedî motivasyonek cuda ye yani hinek ji bo kar hinek ji ber ku karê ku dikin bi Kurdan re bikarî dikin hinek ji ber ku zimanê wanê zikmakî ye paşê xwe naskirine zimanê xwe naskirine lê vedgerin dixwazin hîn bibin hinek ji ber ku dixwazin Kurda baştir nas bikin hîn dibin em bêjin kesek biyanî çiye diçe hînî govendê dibe hînî lêdana erbaneyê dibe dûr stranek tê gotin ji ber ku stranê fêm nake dixwaze fêrî Kurdî bibe salên dawî rewşekê din jî heye qada kurdolojiyê gerek fireh bû gerek xebat hene hin kes jî dixwazin van xebatan bişopînin an di nav van xebatan da cih bigirin gelek sedem hene gelek motivasyonên cuda hene em dikarin bêjin Di nava xwendekarên ku li ber destê te perwerde bûne yên ku dinivîsan din hene gelo? Hene va nêzîka 10 sal bû 10 sal ez dersê didim yani 6 sal 7 sal berî xwendekarê min ku min ders daman dihatin Kurdî derê îro gelek kesan dibînim navê wan bi navê wan nivîsekê dibînim di kovarekê da dibînim du mehberê xwendekarek min nivîsek şiyand nivîsa xwendekar ya yekemîn bû di kovara nûbharê da derketî bû gelek kêfam hat ji xwe ji bo mamosteyekî keda ku meriv dide paşê wê kedê bi awayekî berbiçav li cihekî bibîne derkeve hemberî meriv ev kêfxweşeke pir mezin e gelek hene mînak hene yî ku diha dinivîsin axivin dibînim ev jî pir kêfa min tîne Her ku diçe mamosteyên Kurdî zêde dibe gelek kes dersê didin hin kes dersên online didin yan jî vîdyoyan li ser zimanî parve dikin û divan salên dawiyê de heç ku sempatiyek û xerîdariyek ji bo Kurdî çêbûye di daxwaza fêrbûna Kurdî de sedemên ku bala te dikişînin çi ne yanî jaliyê sosyolojî ve dema til xwendekarên xwedinêrî tu dikarî çi ji me bêjî yani me berê jî got sedemên cuda hene motivasyonên cuda hene li di nav Kurdan da her diçek ku em bêjin xwe naskirin Kurdbûna xwe nasnameya xwe çanda xwe naskirin bi vîya rewê tîne bi vîya daxwaza hînbûna ziman jî tîne laliyekî din gerek mamoste hene dersan didin dersên online din an em bêjin bi awayek klasik dersan din ev tiştekê baş e çi qasê de be ev qas baş e helbet di burada mamosteyên gelek baş hene divek kêmasî jî hevin ev jî tiştek normal e lê demam werin ser motivasyonê û ser sosyolojiya xwendekaran kesek tên kursan yani em bêjin ji taxeke dervayê bajar jî kesek tê em bêjin ji kesek ji cihekî pir ew jî tê ji cihekî pir dewlemend jî em bêjin 10 sal 15 sal kesek ku di kanalek televizyonda pêşkeşiya nûçeyan kiriye me hemiyan lê temaşe kiriye her din herî kesek wisa derket holê got ez Kurdim û dixwazim zimanê xwe zikmakî hîn bibim heta îro jî bi tu hawayê pê re alaqedar nebiye ev çi ye yani salên dawiyê yok bû salê dawiyê jî gelek Kurdên metropolan bi Kurdbûna xwe hesiyan yani ev pêhesîn di heman demê da bi xwe re daxwaza fêrbûna ziman jî tîne hinek ji ber vîya tên
ya dibêjin me şaşitiyek pir mezin kir em di malê da ne axivîn zarokên me hîn nebûn niha jî tên nû hîn dibin zarokên xwe xuratînin dixwazin dibên qen nebe bila zarokên me ji bîr nekin tiştekî hîn bibin ku paşê karibin li ser zêde bikin yani gelek motivasyonên cuda hene. Belê gelo kesek dikare bi Kurdî bi dersdayîna Kurdî debara xwe bike. Belki meriv karibe pê debara xwe bike lê di rewşa heyî da yani ev 3 sal 4 sal ez dersên taybet didim tenê bi Kurdî debarkirin zehmet e. Yani 4 meh 5 meh xwendekar hene tu dibînî gelek baş e 3 meh 4 meh te her dît qet xwendekar tinene. Lê hêj ewek e yani ji ber pergalê tirs heye hêjî millet tirse dema tên kursê naxwazin werin saziyekê hinek li gor pêvajoyê tev digerin yani belki pêvajoyek rahat ve hêsan ve daxwaz zêdetir be. Belê eger hatû derfeta fêrkirin û dersdayîna bi Kurdî bêdayîn yani ji pêşdibistanê û heta zanîngehê heta master û doktorayê wekî civata Kurdî em amade ne gelo ji vê yekê re? Yani ji bo her çar perçeyên Kurdistanê nikarim ewek bêjim lê dema em ser em li Bakur dijîn Ji bo Bakur ji bo Bakur ku em bifikirin biya min em amade nînin yani îro pergalek çê bibe em bêjin em her warê amadane di hemû waran da di hemû qadan da perwerdehiyê bi Kurdî bikin piçek zor e. Ji bo wê divê çi bêkirin mamoste? Ya bi rastî ji bo ku yani amadehiyeke baş e ve beriya her tiştî sazîbûn lazim e. Yani sazîbûn hemû sazî yani di nav hemû saziyan ke biryarek were girtin xwedî derketinek hebe tenê bi hebek du heb saziya nabe yani em bêjin 5000 10,000 mamosteyên me hene dersa kurmancî didin ev tenê ew e tenê fêrkirina ziman e yani em dikarin îro rêzimanê bidin hînkirin em dikarin dersên kurmancî bidin hînî xwendinê hînî nivîsanînê hînî axaftinê bikin lê dema em bêjin dibistanên me hevin ji pêş dibistanê heta zanîngehê biya min em hazir nînin yani revşeke wisa tune yani gelo şixeynî fêrkirina ziman di mijarên dindan jî dersê dindan jî em nikarin bikin divê serviya em bisekinin. Pirsa dawî mamoste tu ji bilî dersdayînê bi xwendin û nivîsandina Kurdî li eleqedarî gelo tiştekî dixwînî? Erê ez jî xwînerek Kurdî me dixwînim kêfxweşî dixwînim yani nivîskarên me helbestvanên me dixwînim li gorî derfentê xwe dişopînim em bêjin tenê pirtûk rojname em bêjin gotar xebatên akademîk li gorî derfetên xwe dişopînim heta ji destên were dixwînim ji xeynî fana yani hê tiştekî nivîsandinê min nedaye cihekî lê çend tiştê min hene ku gîştine hevdû wisa li gorî xwe nivîsiye lê heta niha min nedaye cihekî di heşê min de ew heye ji bo mamosteyan yani Kurdên ku mamostetî dikin an kesê ku bixwazin di warê fêrbûna fêrkirina Kurdî da mamostetiyê bikin pirtûkek ji bo mamosteyan ya berdest bi Kurdî pirtûkek ya formasyonê ez û hevala xwe em tiştek ku hadi fikirin me demekî hinek lêkolîn jî kir em dikarin tiştek çawa hazir bikin kul berdestê me heve em bêjin temam dixwazin mamosteyek asla mamostetiye xelas kir belgeyek girt em bêjin tamam dersdayîn heye fêrkirin heye lê mamostetî çawa tê kirin bi kîjan rêwrêbaza tê kirin ji bo viya. Saeta te xweş em ê bi meraq li benda wê xebata te bin. Godarên ezîz me pirsî û mamoste Rifat pirsên me bi dilsozî bersivandin. Gelek spas mamoste ji bo bersivên te yên ji dil. Hêvîdarim ku hevpeyvîneke bi dilê we be. Roj be roja we, şev be şeva we xweş. Silav û hezkirin ji bo hemû kesên ku niha dengê me dibihîzin. Heta bernameyeke din û mijareke din her şad bin. Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin.